Êvara we xêr, bînerên Çarpel Medyaya bernama Panorama Çarpelê ya taybetî îşev dîsa em bi bi mêvanekî xwe yê hêja Serokê Partiya Welatparêzên Kurdistanê Rêzdar Mistefa Ozçelîk em ê rojeva Kurdistanê bi giştî û taybetî jî rojeva Bakurê Kurdistanê binirxînin. Ez hêvî dikim bername bi dilê we be û helbet bi pirs û şîroveyê we jî têbiniyê we jî dê bername zexmtir, girantir û baştir bibe. Em hêvî dikin hûn van pêşniyar û têbiniyê xwe ji me tefsîr nekin, binivîsînin. Belê Mistefa Ozçelîk, Rêzdar Mistefa Ozçelîk berpirsê giştî yê Partiya Welatparêzên Kurdistanê hûn bi xêr hatine ser sere ser çavan. Saxbê spas dikim Kekê Mîrza, spasiya cenabê te, spasiya kedkarên Çarpel Medyayê dikim ji bo vê bernameyê û rêz û silavê xwe pêşkêşî hemû temaşevanên me dikim. Belê. Rêzdar Mistefa Ozçelîk hema yekser em derbazî bernama xwe bibin. Eva demekî dirêj e cenabê te nebûye mêvanê me û helbet demê hayê dawiyê jî li welat û taybet li Bakurê Kurdistanê jî gelek bûyerên giring qewimîne. Em ê bi hev re binirxînin û ez ê pirsa xwe yê pêşî ji cenabê we bikim. Piştê hilbijartinên 31ê Adarê gelek aliyên digotin êdî dê nermayiyekî çê bibe, dê qeyûm li ser şarediyariya neyên danîn. Lê di doza Kobaniyê de cezayê mezin li ser Selahattin Demirtaş û hevalê wî hatin birîn. Şaredarê Colemêrgê ji wezîfe hate dûrxistin û qeyûm li ser şaredariya Colemêrgê hate danîn. Hûn van rûdanan çawa dinirxînin? Gelo di dema pêş de nermaybûn dê çê bibe ya jî hûn dê hişktir bibe? Hûn çawa dibînin? Dengê te nayê? Birêz Mistefa Ozçelîk deng tune. Belê dubare merheba ji we re. Destpêkê de ez wê bibêjim mesela qeyûma de tu sebeb tune ku em vir de wê de meselê şîrove bikin. Em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê bi zelalî tayînkirina qeyûma red dikin û em dibêjin tayînkirina qeyûma, danîna qeyûma ya li ser şarederiya, tunehesibandin û binpêkirina îradeya xelkê wî bajarî wê navçeyê ye, binpêkirina îradeya dengdêra ye. Vê manê jî di roja ku ew şaredarê Colemêrgê qeyûm jê re hat danîn, me pir bi zelalî ew red kir û me protesto kir ew danîna qeyûma. Niha mesela qeyûma pêştir jî çêbûn. Yani hûn dizanin di salê pêştir jî qeyûm li ser şaredariyê hat danîn. Me wek helwesta siyasî her tim em li hember derketibûn. Me wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê beriya hilbijartina wek siyasetek nû me pêşniyariyek anîbû ji bo hilbijartinên herêmî. Me bangî partiyên siyasî, dezgehên sivîl û kesayetên qebûlbar kiribûn ku em li her bajarî, her navçeyê em bikaribin platforma ava bikin û ev platform bila bi xwe namzetên xwe tespît bikin û bikaribin bajarê xwe bi xwe îdare bikin. Em ev pêşniyarî di esasê xwe de pêşniyariyek berfireh bû. Hem ji bo îdarekirina bajara bernamek hîn maqûl em bikaribin tespît bikin û hem ji wan bikaribin bi hev re namzetên ku karibin vî karî bikin û ji aliyê civatê hatine qebûlkirin em tespît bikin. Hem jî divê em ew êrişên ku mimkun e bên ser şaredariya ji aliyê dewletê ve çi qayûm bi çi tiştê dî be, li hemberî wê pêştir em tedbîra bigirin û em bikaribin yek helwestî paşê li hemberî êrişên dewletê bikaribin helwesta xwe bigirin. Bi wê manê me ev pêşniyarî anîbû. Îro ev danîna şaredar qayûma jî vê fikra me hîn zêdetir erê dike di jiyanê de. Em bi xwe pir bi zelalî dibêjin heger me hemû pêkhateyên vî wan bajarina vî welatî bikariba bi hevdu re namzetê xwe tespît kiriba dê helwest hîn berfirehtir ba. Dîsa jî em bi zelalî dibêjin em li hemberî danîna qayûman in. Dewleta Tirkiyeyê tu mafê wê tune ew ê dengdêra binpê bike tune bihesibîn îradeya wan. Û wek hûn dizanin di qanûna belediya de madeyek heye eger bi rastî jî şaredar di demekê de li gor qanûnên heyî jî bi sûcekî bike û cezakê bixwe mafê wezîrê daxilî navxweyî heye ku wî ji wezîfê bistîne heta demekê lê di vê navberê jî de meclîsa wî bajarî an wê navçeyê ew di nava xwe de şaredarekî dî hildibijêrin. Niha ev qanûn û ev tişt giş binpê kirinin vêya jî nahesibînin. Ji ber wê em pir zelalî dibêjin her çiqas şaredarê Colemêrgê niha ceza xwaribe jî divê îradeya xelkê Colemêrgê tune nêhesibandin û muheqeq di vî warî de hîna ceza jî 100% diyar nebûye. Û ev problem ev problem dikare pêş ji bo şaredarê di jî derkeve pêş me. Divê wezareta navxwe û hikûmeta heyî îradeya xelkê Colemêrgê binpê nekin an bi awayekî divê heta ku ev ceza di aliyê mehkema bilind jî de mehkeme dewam bibe şaredar dikare ewa xwe dewam bike an jî di îhtimala herî xerab jî de meclîsa Colemêrgê dikare ji xwe re ewekî şaredarekî dî hilbijêre. Yanî heger em bi giştî lê binerin di mesela qayûma de diyar e ku dikare tiştê dî jî çunku gora tê behskirin nêzî 27 şaredar ên navçe û bajara an mehkemê wan dewam dibin an ê hineka belkî ceza xwaribin. Ev pirsgirêk di rojên pêş de li gor atmosfera siyasî dikare zêdetir derket pêş me. Mesela wê de yani piştî hilbijartinê 31 Adarê de yani hindek ew hebûn hindek aliyan digotin mumkin in nermbûnek çêbibe û piştî wê hema yekser ceza li Selahattin Demirtaş û hevalî hatin birîn. Di mesela Kobanê de alîkî wê bi rastî jî ev cezayê hatin Selahattin Demirtaş 42 sala ceza lê hat birîn û yên dijî gelek bi dehan sala ceza lê birînin. Me baş jî protesto kiriye û niha jî dikin. Ev cezanê hatine danîn dayîn ji ber mesela daxuyaniyê wan in, gotinên wan in, ew ê wanî siyasî nin, xebatên wanî siyasî nin. Wê manê jî li dijî azadiya ramanî, azadiya xebata rêxistiniyê û me va cezana jî protesto kiriye. Li aliyê dijî helbette diyar e hem serdozgerê mehkemê îtiraz kiriye û hem jî parêzerên Selahattin Demirtaş û ewên dî jî îtiraz kirinin. Niha dosya çûye mehkema bilind ew ê li wê derê ew bibe careke dî dê ew bike îstinafê. Di wir de kare yani gor atmosfera siyasî hûn dizanin serdozgerê mehkemê ew xwestibû gotibû şeş cara hefsa muebet ji bo Selahattin Demirtaş xwestibû gotibû ew sebebê kuştina hinek însanayî û qatîl û terorîst û lê mehkeme biryara mehkemê divana yek jî tune ye biryar ne ji bo kuştina hinekayî ne ji bo ewên terorî ye ne ji bo ew îdayê ku serdozgerî digot ji bo gotin û helwestên siyasî nin. Dikare mehkema îstinafê di lehê Selahattin Demirtaş hevalî wî jî dikarin vê dozê xera bike bibêjin ev tiştê ku hat cezayê hatin danîn li dijî mafê mirovayî li dijî mafê azadiya fikrî û xebata siyasî karî vê manê jî xera bike û karî li gor daxwaza serdozgerî serdozger cezaya muebetê a hepsê şeş cara Selahattin Demirtaş û ê dijî hinekî dixwaze. Li wî hawî jî xela ew bike. Ev giş li gor atmosferê ye. Mesela qayûma jî ji îro pêv dika wê dewam bikin nekin. Evana giş li gor atmosfera siyasî dikare nermtir jî bibe û hişktir jî bibe. Nermtirbûn û hişktirbûn hûn dizanin yanî Erdogan, AK Partî û MHP di hilbijartinê 31 ê Adarê de bi rastî darbak mezin xwarin. Ew tiştê ku wan hêvî dikir ji wê gelek gelek xweştir encamek derket. Ev ê ji alîkî destê wan lawaz dike lê aliyê dijî de dibên em desthilat in û dikarin meselê tund jî bikin. Ev ne di destê wan tenê de yê. Helwesta muxalefeta Tirkiyê niha li dema bi taybetî di mesela kayûma jî de, di mesela cezayên ku danin Selahattin Demirtaş hevalên wî jî de ne wek berê yê. Di mesela kayûma de berê zêde dengê xwe dernedixistin CHP û hinek partiyên dî. Niha ew jî helwestê digirin û li dij derdikevin. Evaya jî û di raya giştî ya Kurda jî de ne wek demê berê nin yanî şeş heft sal berê ye. Ewek heyî hişyariyek hîn zêdetir heye xelk reaksiyonekê hîn zêdetir nîşan didin. Mesela pêvajoya ji îro pêv de ka ew ê hişktir bibe an nermtir bibe zêdetir li girêdayî atmosfera navxweyî ya siyasî ye, li girêdayî hêz ewa hêza ye, hêza dewletê ew bike bikaribin rê li ber ji xwe rê bibînin helbete dikarin hişktir jî bikin vêya. Lê tiştê ku diyar dibe dewleta Tirkiyê xetimî ye û di hilbijartinê 31 ê Adarê jî de ew mesaj derket holê ku mimkun e li ser CHP û hindek partiya de vê xetimandinê bi awayek hîn nermtir ji holê rakin. Ew rê jî hêdî hêdî vedibe. Mimkun e bi riya CHP dîsa sîstema heyî û qanûna bingehîn a dewleta Tirkiyê belkî bi hindek ewa ew ê bêje min li ser biaxivim bawer dikim. Yanî di hindek çerçeweyê ku karibe hîn bi nermtir dewletê vê dewletê biparêzin, desthilatiya dewletê biparêzin, ew ew îhtimal jî li ber çava ye. Mimkun e yanî dewleta Tirkiyê nikaribe Erdogan û desthilata wî wek berê pir bi awayekî tund nikaribin vê pêvajoyê dewam bikin. Ji alîkî vê jî hûn dizanin mesela lêgerinek ji bo qanûna bingehîn guhertinê heye, peywendiyê xwe ya Ewropa û Amerîka û NATOyê dixwazin hindek nermtir bikin. Vana gişî me re di ber çav. Yani her du îhtimal jî li ber me ye. Vêya jî hindekî ew ê hêza miletê Kurd û gelê Kurdistanê, hêza aliyên ku demokrasiyê dixwazin li Tirkiyê, dê hêza wan jî di vê meselê de tayînker be. Û helbette aktorên navnetewî di siyaseta wan û helwesta wan jî divê em cidî bigirin. Belê birêz Özçelik lê ew wextê ku ê Wanê behs kirin ku serokê şarewanê bigirin û qeyûm behsa qeyûmê hat dan bi rastî girseyekî hema bêje ji hemî aliyên Kurdistanê li Wanê amade bûn. Lê ê Colemêrgê em dibînin ku ev reaksiyon tune, ev reaksiyon tune. Yanî tu li Diyarbekirê jî dinêrî her carê li kolanekî 15 20 kes dimeşin û slogana davên. Polîs jî belkî 300 400 heb der û dorê wan in. Yanî ji aliyê gel ve zêde piştgirî tune ji bo van. Em dikarin ya jî hûn dikarin sebebê vî ya çawa binirxînin? Belê di mesela Wanê de û bi rastî jî partiya me jî helwesta xwe di wê demê de bi selalî nîşan dabû ku li hemberî vê neheqiya ku li Abdullah Zeydanî hatî kirin me protesto kiribû û girseyek baş li raya giştî de ew bû. Niha ji ber ku Dem Partî bi xwe di mesela tayînkirina namzeta de peywendiyê xwe bi aliyên Kurda ve, bi civatê re, bi aliyên siyasî ve û di nava xwe de bi rastî jî ne li ser siyasetek maqûl, siyasetek ku bikaribe peywendiyê xwe berfireh bi her alî ve germ bike, li ser wê namzetê xwe tesbît nekirinin û ew jî dê tesîra xwe li ew ê bike, li siyaseta wan li ser helwesta li hemberî qayûma bikin. Heger tu îradeya însana tu nebehesibîne, tu ji aliyê derveyî xwe her kesî tu nebehesibîne, tu îradeya xelkê Kurdistanê û partiyên Kurda. tu tune bihesibîne û tu li gor xwe hindek namzeta li ser xelkê ferz bike, di wê manê de ew ê himbêzkirina xelkê û lê xwedîderketina xelkê û aliyên dijî de helbete ne bi awayekî girseyî be lê wek siyaseten helbete em li himber derdikevin. Em dibêjin ev çi neheqî ji aliyê kê be û çi rengî jî be neheqî wê em li himber derdikevin. Ev girêdaye wê jî yanî rewşa siyasî, atmosfera siyasî û rewşa xelkê jî. Xelkê Kurdistanê hûn dizanin piştî şerê Xendeka û Barîqata û piştî wê şikestek mezin hat xwarin. Lê di mesela Wanê atmosfer piçek cuda bû, hilbijartin nuh çêbibû, atmosfer cuda bû û xelk hîn zindî bûn. Mimkun e ku ev mesela Colemêrgê jî wek ceribandinekê bin. Yanî ka em vêya bikin, xelkê çawa bikin, gelo em ê bikaribin dewama wê bînin. Çunke hesa eger mesele ceza xwarin bi, di gelek nam ew henin, serokê belediya henin ku ya ceza xwarin ya jî dawê wan dewam dibe karî cezayê jî bixwin. Di vî warî de mimkun e danûstendinek hebe û tişkî ku li paş berda şerekekî nediyar hebe an diyar ewek hebe diyalogek nediyar hebe ku ev jî şerê ku ew ê ku êge em dibînin êge paş berdê gelek faktor karib xwe bîne lê helbette wek helwestek siyasî bi tu awayî em meseleyê qayîma divê em qebûl nekin. Li vir tiştekî din jî ye. Mesela li Mêrdînê serokê şare ew kî belediya Mêrdînê Ehmed Türk 10 sal ceza xwar di doza Kobanî de lê Ehmed Türk niha ji ji ew kê dûr nexistine ê Colemêrgê jî hema bêjin wek usûl ya jî wek qanûn di eynî çerçeveyê de ew ê çima ji dûr xistin eva jî cihê şîrovê ye belê. Ne eva wek min got niha 27 şaredar serokê belediya ê hineka ceza xwar hinek jî mehkemeyê wan dewam dibin çê navçe çê bajara be. Ehmed Türk jî yek ji wan e ku ceza xwariye di dawa Kobaniyê de. Niha veya wek min got yanî wek ew e ke şerekî ku nediyar heye û belkî yanî her du alî, sê alî, çend alî bin di nava xwe de ew e hebin ku yek bixwaze yekî zêdetir bîne ser xeta xwe. Li gor atmosferê sibê du roj Ehmed Türk jî û Wanê ku ceza hema di merhela cezayê de ne jî wekê Colemêrgê dikare wan ji qayûm dan ser wan. Tu garantiya wê tune ya. Ewa jî girêdaya wê yanî hem reaksiyona raya giştî ya Kurdayê, reaksiyona aliyên ku bi rastî li Tirkiyê hebin ê demokrasiyê yan piştgiriya Kurda bikin an muxalefeta Tirkiyê ka çi ewekê nîşan bide girêdayê wê atmosferê ye. Her du rê jî mimkun e pêk bê. Karin qayûma danin jî yek bi yek û dikarin li gor reaksiyona heyî rawestînin jî. Belê gelek spas. Em eger tiştekî din tune be di vî mijarê de em derbazê ez ê derbazê pirsa xwe yê dudiya bibim. Pirsa min ê dudiya eva demekî kurt e ku behsa guhertina qanûna bingehîn a dewleta Tirkiyê tê kirinê. Serokê Meclîsa Tirkiyê Numan Kurtulmuş seredana gelek partiyên ê di nav meclîsê de kir û hê jî dewam dike. Gelo bi rastî û lê lê dîsa jî di wan serdanê xwe de behs dikin ku her çar xalên ewilê ê qanûna bingehîn dê neyê nîqaşkirin. Hemî aliyê ku pê re ew kirine li ser wî li hev kirine. Îca îca di vir de meriv dipirse gelo bi rastî jî tu niyetekî guhertinê heye ya jî partiyên desthilat û muxalefet dê bikaribin di vê mijarê de li hev bikin. Ev giring ev gengeşiyên guhertina qanûna bingehîn a dewleta Tirkiyê li Bakurê Kurdistanê jî di nav siyasetmedarên ya jî partî û rêxistinên Kurdistanî de tê nîqaşkirin. Gelo ji bo Kurdan dê çi? Çi wate tê tê çi wateyî û Kurd divê çawa binirxînin û her wiha hûn weka Partiya Welatparêzên Kurdistanê çawa li vê mijarê dinêrin? Li guhertina qanûna bingehîn a dewleta Tirkiyeyê gelek cara tê rojevê. Hûn dizanin ev qanûna bingehîn a ku piştî darba eskeriya 12 Eylûla 1980 hatiye çêkirin gelek cara mudaxale lê bûn û gelek pîne lê hatinin kirin. Lê hişmendî û aqiliyet û heykelên esasî her maye. Niha Partiyên dewleta Tirkiyê çi desthilat çi muxalefetê pêştir jî bernameyê xwe diyar kirinin, dibêjin ew bingehê esasî yên qanûna bingehîn de kes tu guhertinê nafikire. Yanî mesela her çar xalên ewil ku hebûna miletê Kurd û zimanê Kurdî hemû tiştî red dikin û Tirkbûnê li ser Kurda ferz dikin û sîstema ku hûn bêjin mafên Kurda yên neteweyî demokratîk rê li ber wê digirin. Ew çar xalên esasî bi wek dibêjin neyê minaqeşekirin jî zatin sê xal in, xala çara jî divê guhertina wa madena jî neyê minaqeşekirin. Yani sîstema ew ê qanûna bingehîn a Tirkiyeyê li ser yek dewlet, yek milet, yek welat û yek al û yek zimanî hatiye avakirin û li ser wê hişmendiyê temama xalên qanûna bingehîn hatî hûnandin. Ji ber wê heger em wek aliyên Kurda îro di şerdên îroyîn de em ew bikin, em dikarin li ser du esasa pêşniyariya xwe bînin. Em bi xwe wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê mafê çarnûsiya miletê Kurd diparêzin û mafê çarnûsiya miletê Kurd jî mafê dewletbûnê ye, xweîdarekirinê ye. Em vêya me di bernama xwe jî bi zelalî gotî, kare dewletek federe jî be, konfedere jî be, dewletek serbixwe jî be. Heger îro di şerdê îroyîn de em minaqeşa vê bikin, li du gavên esasî de em karin vêya bîn rojevê. Yek, heger dewleta Tirkiyê aliyê Tirka amade bin ku bi miletê Kurd re wek li ser esasê wekheviyê şirîkatiyek li ser esasê wekheviyê qebûl bikin, wek du milet û du welat em dikarin federaliyek li ser vê hişmendiyê em karin bi hev re pêk bînin, sîstemek federal em karin pêk bînin. Sîstemek federal ku li ser bi rastî jî ser bingehê hebûn û şirîkatiya du mileta û du welata. Ev ya esasî lê di şerdê îroyîn de heger bi rastî jî em bixwazin hindekî rê li ber vê vekin, em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê em dibêjin daxwazên acîl, daxwazên ku îro dikarin pêk bên di qanûna bingehîn a Tirkiyê jî de bê cîkirin û rê ji vê sîstema ku em dibêjin vebe. Wê manê jî de em em piştgiriya wê jî dikin. Em dibêjin qanûna bingehîn de hebûna miletê Kurd û mafê perwerdeya zimanê Kurdî, mafê nasnameya Kurdî û zimanê Kurdî wek zimanê fermî bê qebûlkirin û azadiya ramanî, rêxistinî, azadiya kultur û hemû dîn û baweriya bi her awayî û bi zelalî di qanûna bingehîn û qanûnê din de bê pesindkirin. Ew qedexeyên ku li ser navê Kurdistanê û li ber xebatên partiyên Kurdistanî ji holê rabin, li di qanûna bingehîn de û ew peymanên ku dewleta Tirkiyê li navneteweyî îmze kirinin, hewcedariyê wan di qanûna bingehîn de bi zelalî bê bicîkirin. Em di şerdên îroyîn de dibêjin qanûna bingehîn e ku li ser vê hişmendiyê, vê fikrê jî ji nû ve hemû xalê wê ji nû ve bê hûnandin, bê terîfkirin. Em wek aliyê Kurda em dikarin li ser vê esasî jî lihevkirinekê bikin. Wek destpêka îroyî de, şerdê îroyî de em dikarin vê bikin. Niha li Tirkiyê wek aliyên muxalefetê jî wek aliyê desthilatdar jî tu aliyek di bernameyên xwe de behsa van tiştê ku em dikin nakin. Ew problemek esasî ye. Ya di jî niha AK Partî, MHP behsa guhertina qanûna bingehîn dikin û bi partiyên ewlî. muxalefetên yên ew partiyên dewleta Tirkiyeyê hebûna dewleta Tirkiye û yek millet û yek welat û yek dewlet û yek alê diparêzin bi wan re hevdîtina dikin. Ka gelo ew ê bikaribin li ser sîstema parlamenteriyê û sîstema serokomariyê serokatiyê li hev bikin ew jî cihê pirsê û zehmet xuya ye. Di xalên esasî de tu ferqek pir mezin di navêna wan tune em vê bivînin. Di terîfkirina demokrasiyê û azadiyê jî de her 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 ê muxalefetê jî bi ew ama û feqetên qanûna bingehîn de carna piçekî hineka nerm dikin, carna hiş dikin. Hûn dizanin AK Partî di 2002 ya çaxa hat ser hukm di mesela zimanê Kurdî û TRT Kurdî û perwerda li beşê zimanê Kurdî li Üniversitede hinek gav avîtin. Behsa gelek tiştna dikirin peywendiya ew Yekitiya Ewropa de. Wê gavê CHP û partiyên dî li hemberî vana jî derdiketin. Hemberî va guhertina jî derdiketin. Ji ber wê ji ber wê yanî di partiyên dewletê yên muxalefet û desthilatê de ka wê çawa ew ê li hev bikin nekin pir ne diyar e. Lê di vê derê de divê em aliyê Kurda bi rastî jî ew ê nexapin. Yanî em bi hêviya wê nemînin ka muxalefetê ji me re hindek guhertina bînin an desthilatê ji me re hindek guhertina bînin. Heger em wek aliyê Kurda li ev daxwazên ku îro niha min behs kir em li wan xwedî dernekevin, em hêza xwe nekin yek û li ser vê bernameyê daxwazên acîl em li Tirkiyê jî ji xwe re hevalbenda, dosta, alîkara û ê em karibin hevkara em pêde nekin û em hêzeke xurt dernexin holê divê em nekevin wê xeyalê ku AK Partî an CHP an partiyek dî ji me re demokrasiyakê bîne, ji me re azadiyakê bîne an va daxwazên Kurda bixin qanûna bingehîn. Ji bo wê ji niha ve ji niha ve Kurd divê di vî warî jî de bibin terefek. Em nebêjin me eleqedar nakin. Em nebêjin ev qanûna bingehîna Tirkiye qanûnek bingehîna ku li ser esasê mêtingehkariyê û asimilasyonê û tunekirin û îmhayê çêbûyî ji ber wê em bi toha wî em nabin terefê vî karî. Na, em ê bibin teref. Tiştê ku îro em karibin bidin guhertin, wek min got ew daxwazên acîl em dûr jî divê hebin û divê em bikaribin di mesela ew e qanûna bingehînek li ser esasê federaliya hebûna du mileta û du welata qebûl dike, şirîkatiya wan qebûl dike. Em ji bo wê jî divê bernama me hebe û helbette pir zelalî mafê çarenosiya miletê Kurd divê wek sîstem di nava vê xebata azadiya remanî û rêxistinî de bê qebûlkirin, hebûna Kurdistanê qedexeyê li ser wê rabin ku em bikaribin ê ku li Bakurê Kurdistanê her kes li gor bernama xwe xebatê xwe ji bi hêsanî bikarib bikin. Yanî em em wek aliyê Kurdistanî divê em xwe ji va mineqeşena ji va ewna dûr nexin lê divê em xwe û xelkê xwe jî di vê meseleyê de pir bi hesas û bi hişyarî em tev bigerin ku ne AK Partî û ne CHP ne tu partiyek dî ê ku hebûna dewleta Tirkiyeyê ku dixwazin biparêzin û berdewam bikin dê ji me re ji Kurda re bi vî şiklê xwe bi vê rewşa xwe û vê van bernameyên xwe yê heyî dê tu mafekî ku em li hêvî bin ew ê pêk nînin. Qedera xwe, qedera me yê ku ji bo zimanê Kurdî jî ji bona qedexeyên ser Hebûna me jî em karin bi destê xwe vê qederê biguherin û em yekgirtî bin, em karin bi milyona Kurda seferber bikin û em yekhelwest bin, ez bawer dikim em ê karibin tesîrê li ew ê bikin, li va guhertina bikin, em ê karin bi teref û dê dinya jî di vî warî de li ser va daxwazên me yî maqûl û meşrû dê piştgiriya me bikin. Belê birêz Özçelik eva nêzîkê 20 sal e yanî ez pêşiya wî behs nakim her demekî sê çar sal ya jî pênc sal carekî ev ev mijar tê rojevê lê di vî mijarî de heta niha tiştekî konkret ku aliyên Kurdî, partiyên siyasî û rewşenbîr û emî tu tiştekî konkret amade nekirine ji bo xwe nexistine wekî felsefe ya jî ji bo xwe nexistine armanc û danenîne pêşiya xwe bi giştî dibêjim helbet tek tek partî û rêxistinên Kurdistanî behsa vî kirine û wek cenabê te jî niha behsa daxwazên acîl dike û her wiha dîsa meriv dibêje qey li Bakurê Kurdistanê mijara hevkarî û tifaqên netewî û hevkariyê. Ji bo daxwazên acîlên Kurdistanê û û ji rojeva partiyên Kurdan derketiye. Hem mesela destûrê û hem mesela viya gelo rastiya meseleyê çi ye? Teweke di van şerdan heyî de di derbarê hevkarî û tifaqên neteweyî û hevkariyên ji bo daxwazên acîl ên Kurdistanê de çi difikire û gelo tu xebat û pêşniyarên PWK'ê di vî warî de heye yan na? Niha li Bakurê Kurdistanê mesela hevkariya, tifaqa, yekitiya, yekitiyên siyasî, rêxistinî gelek cara tên rojevê. Lê mixabin bi taybetî ev 20 salê dawiyê belkî 15 salê dawiyê zêdetir di demê hilbijartina de ev mijarna tên rojevê, di demê hilbijartina de germ dibin û piştî hilbijartin diqede ev mesele jî sar dibin û ji rojevê derdikevin. Ev jî trajediyek me ye, trajediyek me ye ku Kurdên Bakurê Kurdistanê nin, Kurdistaniyan in. Divê em em ewilî tespîtekê bikin. Niha Bakurê Kurdistanê welatekî bindest e û welatekî ku em dibêjin divê mafê çarenûsiya xwe bi dest bixe. Ji bo mafê çarenûsiyê partiyên siyasî lazim in, partiyên ku vê mafê çarenûsiyê bidin ber xwe wek bername û lê bixebitin pêwîst e. Her wiha hemû ew beşên civatê ê ku karibin li ser vê armancê bên cem hev, bere, platform, hevkarî, tifaq, kin, netewî, niştimanî jî lazim in ku em bikaribin paşeroja miletê xwe bi dest bixin, em bikaribin azadiya xwe bi dest bixin. Ji bo wê li Bakurê Kurdistanê pêwîstiya tifaq, hevkarî, bere, platformên Kurdistanî, neteweyî, niştimanî her dir divê rojeva me de bin. Yanî heger welatê me bindest û em dixwazin welatê xwe azad bikin û heger gelek partiyên ku vê armancê dani ber xwe henin realîtak be, wê gavê em nikarin bibêjin ev ne pirsgirêka me ye, ev ne pirsgirêka îroyî ye. Her tim ev ev wezîfeyî jî wek wezîfeyeke neteweyî divê em em ew bikin vêya biparêzin. Helbette helbette şerd û şirûz jî muhîm in. Ka gelo aliyên siyasî çixwaz hazirî vênin, amadeyî vênin, ka kî pêkhateyê vênin, evana gişt ciyên gengeşiyên in û mijarên bi rastî jî girîng in. Îro li Bakurê Kurdistanê zemînek gelek ew heye, şematok heye, zemînek wa heye ku partiyên Kurdistanî gelek cara ji ber tiştên biçûk, berjewendiyên grûbî û şexsî karin vir dû wê de bipengizin an biherikin û ji bo wê jî em nikarin ewek daîmî mayînde ya Kurdistanî ava bikin. Ev ev pirsgirêkek mezin e. Lê li Bakurê Kurdistanê îro divê em tarîfê xwe dîsa bikin. Yek li Bakurê Kurdistanê ji bo li ser esasê hişmendiya netewî Kurdistanî hevkarî, tifaq, platform, bereyek lazim e. Vêya merê ji ku dest pê bike, çawa bike, helbette ev divê li ser bê minaqeşekirin. Yanî ewên ku hebûna miletê Kurd, hebûna Kurdistanê, ala Kurdistanê, statuyek siyasî, millî, coğrafî ji bo Kurdistanê diparêzin, ewên ku rêzlêgirtina hemû pêkhateyên li Kurdistanê qebûl dikin û mafê wan, hebûna wan diparêzin. Vana divê li ser bernameyek neteweyî Kurdistanî bi rêkê vekin ku alternatîfekê çêbikinê. Divê em meydanê, meydanê ew ê ku xwe Kurdistanî dibînin, em meydanê ji ew aliyên dewleta Tirkiyê yên desthilat û muxalefetê û ewên ku hebûna Kurdistanê, hebûna miletê Kurd û statûyek siyasî ji bo Kurdistanê red dikin. Em divê meydanê ji wan re nehêlin. Divê em bi xwe hebin li sehê. Ji bo em hebin jî bi awayekî divê em rêkê vekin ku em di nava xwe de destê xwe bidin hev, em em hevkariyekê dest pê bikinê. Ji bo vê ji bo vê li Bakurê Kurdistanê Niha partiyên me heyî gelek cara mixabin demê hilbijartina de fikr û siyaset û bernameyê xwe. Carna tune dihesibînin ji bo belediyakê, ji bo parlamenteriyakê vird û wê de diçin û paşê em lê dinerin ku ew hêzên ku gerek di aliyê neteweyî Kurdistanî de hevkariyê bikin ji hev bela dibin. Em divê li gor tecrübeyên heta îro çêbûnin wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê em dibêjin îro dîsa ev di rojeva me de ye lê ji hevketinek pir mezin jî heye li Bakurê Kurdistanê, aliyên xwe Kurdistanî tarîf dikin, mixabin gelek cara bi siyasetek ku ji wê hişmendiya Kurdistanî piçek dûr dikevin û gava davîjin. Em dikarin wek tarîfek wiha bikin, îro li Bakurê Kurdistanê li ser vî esasê ku min behs kiriye, pêwîstî bi bi hevgirtinekê, bi platformekê, bi hevkariyekê heye ji derveyî siyaseta ku HD dem Partî, ji derveyî siyaseta ku Hüdapar dajo û helbette ji derveyî partiyên dewletê yên muxalefet û desthilatê em em bikarin ew ê xwe Kurdistanî terîf dikin. Ew ê Kurdistanî jî kîn in yani ji otonomiyê, ji federaliyê, ji konfederaliyê, serxwebûnê. Êge statuyek siyasî ji Kurdan re, ji Kurdistanê re dixwaze, evana ê Kurdistanî in. Em wiha terîf dikin. Em nabên Kurdistanîbûn bes ê ku serxwebûnê dixwazin ya jî Kurdistanîbûn bes ê federalî dixwazin. Em wiha nabêjin. Em em vê çerçewa gişî em dibêjin ê Kurdistanî nin. Û vanê gi li ser vê çerçewê nin, divê bi rastî jî tecrübeyê xwe heta îro di demê hilbijartina de û hindek dan û stendinê li gel dem Partî û HDP'ê de gişa bidin ber çawa, em rûpeleke nû vekin. Şer pir zehmet e, şikestinek pir mezin heye, ew ên Kurdistanî ji civatê dûr in, ji xelkê dûr in, bi xwe lawaz in, divê em vê rastiya xwe jî bibînin. Lê li gel wê jî Bê ku em êdî tifaqa û hevkariya bi meselê hilbijartinê û belediyakê û parlamenteriyakê bigirêdin, li ser eqlekî stratejîk em bên cem hev, demê hilbijartina û parlamento ane guhertina qanûna bingehîn, daxwazên acîl, zimanê kurdî jî em bikin beşeke ji vê xebatê. Em wana jî red nekin. Em nabên em viyar filan tiştî nakin, em viyar filan tiştî nakin. Zimanê kurdî îro gelek girîng e, ji bo zimanê kurdî em karin bi dor û bere gelek fireh jî îş bikin. Yanî îro da ewa me yek jê em bikaribin wek aliyên Kurdistanî di nava xwe de riyekê vekin, riyekê vekin, diyalogekê vekin û ev diyalog jî bila sibê du ro di demek hilbijartinê jî de bira têk neçe. Em êdî di va meselena jî em hevdu re bipeyivin, bila tişkî mayînde çêbibe û helbette ev platforma ya ji hevkariya Tifaqa Neteweyî Niştimanî dikare ji bo daxwazên acîl û guhertina qanûna bingehîn jî bi dor û berek hîn berfirehtir kare diyaloga dîn û hindek xebata bike û kare çerçeweyek hîn berfirehtir jî ava bike. Lê li bakur îde vêya formata vê jî em ji klas tişê klasîk jî karin derxin. Yani em karin tişê nû jî minaqeşe bikin. Yani ev ê ku em divên em Kurdistanî nin helbette ne partiyên siyasî û grûp tenê. Yani bi rastî jî di aliyê dezgehên sivîl jî de kesayetên qebûlbar ê civatê jî de potansiyelek gelek berfireh heye. Îro wek ehwenî şer di dengê xwe didin dem Partiyê ya didin hinekê dî, divê em ew potansiyelek berfireh a Kurdistanî heye, em rêyekê jê bivînin, vê civatê em bê alternatîf nehêlin, vê civatê em bikaribin ji di di meselê xebata rojane û ya hilbijartina jî de em bê alternatîf nehêlin, em dikare em wek îro em bêjim yani em dikarin komxebatekê, çalişteyekê jî çêbikine di vê derbarê de, potansiyelek berfireh ew ê ku ji dervî dem Partî û ji dervî Huda Parê Kurd û Kurdistanî programek maqûl ku statuyê û daxwazên acil bide ber xwe, em çalişteyekê komxebatekê çêbikine ka gelo em ê karibin çi hawî Li Bakurê Kurdistanê xelkê xwe mecbûrî ehwenî şera û mecbûrî partiyên dewletê, muxalefet û îqtidarê nekin. Em em dikarin jîmnastîkekê bikin. Yanî ev dikare bi hevdu re modeleke nû ya partiyek yasayî jî be. Dikare modeleke nû ya hinek welata kongreyê, hinek welata tiştê dî ye. Lê em em di vir de li hemberî hevdu em em hindekî ew bin, em rêj hevdu re vekin. Lê em vê xebat, va fikrina, va xebatina jî Em neçin careke dî ji bo me belediyakê û parlamenteriyekê em derekê de ew nekin, pûç nekin. Em ê ji bo belediya û parlamenteriyê jî bernama xwe çêbikin. Ji bo hilbijartinên parlamento û hilbijartinê belediya jî. Lê em vêya. Bi hevgirtî wek bernamakê em neçim nekevin bin siya hineka ji bo tişkî ku bi rastî siyaseta me gişî têk bide. Her wa dibe. Em ê bixebitin, bixebitin, bixebitin bînin radeyekê paşê hew telê nerî ji hilbijartinek ev xebata me gişî têk da. Îde ji ber wê xebatek berfireh jêr lazim e û divê her kes di vî warî de pêşhukmiyê xwe dînin alîkî. Eger em Kurd û Kurdistanî çi partiyên siyasî, çi dezgehên sivîl, çi kesayet, çi malbat, çi eşîr, çi dîndar, çi hemû beşên siyasetê em pêwîstiya alternatîfek hîn berfirehtir li Bakurê Kurdistanê dibînin û em dibêjin gerek em xelkê xwe mihtacî ehwenî şerê nekin, wê gavê divê em rûnîn ji xwe riyekê peyde bikin. Ev rê jî formul ewê wê henin mere dikare di nava hevdu de riya wê bibîne. Yanî li Bakurê Kurdistanê problemek dî heye. Di nava Kurda jî ev gelek cara tesîra xwe heye. Çawa behsa hevkariyê dikin û ewa netewî dikin yan ê li dora HDP dem Partiyê civiyan in bi wê manê dibên hevkariya neteweyî. Lê hûn dizanin dem Partî bi xwe zaten xwe partiyek Tirkiyeyî ye. Yanî beşek DBP tê de ye û 5-6 partiyên çepên Tirka tê de nin. Dem Partî ava kirin bi xwe partiyek Tirkiyeyî ye. Ev ev partiya Tirkiyeyî kare hinek biparêzin ew tişkî dî ye. Lê ev minaqeşe ji bo Kurda em divê merhela dî de binirxînin. Partiyek ji bo li Kurdistanê kare bi miletê xwe rêxistin bike, partiyek Kurdistanî lazim e, partiyên Kurdistanî lazim in. Ev a berî salê heştêyî zaten hûn dizanin ev minaqeşe hatin kirin û Kurda ev mesele êdî ji rojeva xwe derxistin, partiyên Kurd û Kurdistanî bi sedhezaran kes bi rêxistin kirin. Îro jî divê em vê fikr û hişmendiya neteweyî niştimanî nehêlin ku di bi navê partiyên Tirkiyeyî yan zam ê çi de bên pûçkirin. Di vir de divê em helwestek me yî zelal hebe. Lê helbete di nava Kurda de dê hinek hebin statuyê neparêzin, divê em li hemberî wan jî heger ziman biparêzin em ê bi wan re danûstendinê de bin. Yanî siyasetê em neynin hemberî hev ya reş û ya spî. Di mesela hevkariya neteweyî niştimanî jî de meriv dikare modelê nû peyde bike. Ev modelê nû jî kare partiyek berfireh ku karibe him beşdarî hilbijartina bibe, him karibe siyasetê bike, ew bike li gel partiyên Kurdistanî êg henin, ev dikarin bi hevdu re partiyek wiha hevbeşî çêbikinê, modela wê divê em minaqeşe bikin, em ê çawa bikin, yanî em em riyeke nû bibînin. Bila ev miletê me, ev gelê me êdî mehkûmê ehwenî şera dewlet partiyên dewletê ê muxalefet û îqtidarê û ehwenî şera dem partî û hudaparê nebin bêyî ku bêyî ku ev xebata ku em bivêjin ne li ser esasê ku di nava Kurda de dijayetî û yê kûr bike an dijminatiyê bike. Em ne em ê li hemberî siyaseta dem partiyê Li hemberî siyaseta Hudaparê fikr û siyasetê xwe bibêjin, em ê xelkê xwe hişyar bikin, xelkê xwe agahdar bikin, bi rêxistin bikin. Em dibêjin ew fikr û ew siyaset ne rast in. Divê em aliyên Kurd û Kurdistanî li keda xwe, li bedelê xwe, li xebata xwe û li hişmendî û bîr û baweriya xwe xwedî derkevin. Li ser wê projeyê nû divê em li ser minaqeşe bikin. Belê. Gelek spas Özçelik lê lê her ça cenabê we jî behs kir ew hevkariyên heftana ku di bingeha daxwazên acîl de be jî wisa şikestinekî xwariye ku êdî kadroyên partiyan jî bi hev bawer nakin. Ya jî bi partiyên pêşiya xwe ya jî hemberê xwe kelekê xwe bawer nakin. Û û cenabê we pêşniyarekî nû dike divê çalişteyekî çêkin di bingeha bêjin daxwazên acîl de ku ne ku ji partiyên siyasî û tenê Kurdistanî ku ji xwe re dibêjin her wiha ji sazî û dezgehên serbixwe, rewşenbîr û nizanim çi hemiya li hev bînin belkî em bikaribin di bingeha daxwazên acîl de platformekî çêbikin Her wiha partiyekî nû ku cenabê we dîsa di vê axaftinê de behsa wî kir ku ku bikaribe bikeve hilbijartina, bikaribe bi hemî aliyan bixe nav xwe. Tu tu ewkek we yê niha ku ji bo vî karî dest pê kiriye heye ya hûn nû pêşniyar dikin û ji bo wî jî dê hûn ê kar bikin? Na em bi rastî ne bes ji bona daxwazên acîl, ez dibêjim ji bo statuyek siyasî, millî, coğrafî jî di bernama xwe dike lê bikaribe. Daxwazên acil bide pêş. Ev ev kare platformek berfireh be. Ev dikare ev platform wek partiyek yasayî legal xwe organîze bike an beşekê wê bi evana di vî warî de bi rastî em dixwazin xelkê me jî û aliyên me siyasî û rewşenbîrî jî vê meselê de li ser bifikirin. Di çalişteyekê de, komxebatekê de belkî mere karibe vê mijarê hîn baştir bi hevdûr mineqeşe bike. Em dibêjin pêwîstî pêwîstî bi wê yekê heye ku li Bakurê Kurdistanê hevkarî, platform, tifaq, cephe bi çi navî be dezgeheke nû ya Kurdistanî neteweyî niştimanî heye. Statuyek siyasî ji bo Kurdistanê û daxwazên acîl bi hev re bînin rojevê. Ev îhtiyacek e. Em bikaribin li ser vê îhtiyacê xebatekê bihûnin, li gel vê ji bo daxwazên acîl, ji bo zimanê kurdî, ji bo xebatên dijî em dikarin platformê hîn berfireh çêbikin. Em vana neynin hemberî hevdu. Ji bo ew ê jî yanî em Daxwaz dikim ku li ser vê bê fikrandin. Em ê helbet di demên pêş de wek Partî Welatparêzên Kurdistanê jî di vî warî de em ê fikrê xwe hîn bi zelalî bi raya giştî jî parve bikin. Lê xelkê me ne mecbûrî ehwenî şerê heyî ne û ne mecbûrî ev siyaseta ku îro keda miletê me, bedelên miletê me bi rastî jî beravêtî dike, ne mecbûrî wê ye. Bêyî ku em dijayetî û dijminatiyê di nava Kurda de kûr bikin, divê em alternatîfa dînin û em em ji bo berjewendiyên rojane yan ji bo ew ê em nekevin bin siya siyasetên xelet. Em alternatîf in. Em xwediyê miletê xwe nin, xwediyê welatê xwe nin. Divê em li ser wî esasî bikaribin bernameyên nû pêşkêş bikin û aliyên Kurda jî bira di mesela wê jî de xeletiya pir mezin heye. Yanî mesela me bi xwe gelek cara gotî ê kar bibin yek bila bibin yek, ê nikar bi yek bira hevkariya bikin, ê nikar hevkariya bikin bira diyalogê dînin, ê nikar diyalogê dînin jî bira dijminatiya hevdu nekin. Ev ji bo me rêbazek esasî ya neteweyî niştimanî ye. Ji bo wê bira kes zorê nede kesî ka were nav partiya min keve ji bo yekitiyakê. Bira kes zorê nede kesî ku tu vê bike ev ter nakim, tu vê bike ev ter tu kar nakim. Na prensîbê neteweyî niştimanî belîn in, diyar in, werin em li ser vana bipeyvin û em bikaribin di mesela hilbijartina jî de, mesela daxwazên acîl jî de em hevdu re aqlekî hevbeş bihûnin. Ne ku bê dema hilbijartina dîsan em ji hev bikevin û her yek her derekê. Em li ser vî warî divê ji nû ve mineqeşeyek lazim e. Aliyên Kurd û Kurdistanî jî mixabin ji ber ku zeîf in û di nava civatê de potansiyelek wan tune ye û rastiya xwe jî nabînin. Em rastiya xwe jî nabînin. Her kes dibêje dikana min û dikana min û li ser wê siyasetê dike û her gidarin jî mealesef patînajê de dihelin. Ji bo em em vana gişî divê her kes di aliyê xwe de careke dî binirxîne. Li Bakurê Kurdistanê fikr û hişmendiya neteweyî niştimanî bingeha xwe heye, meşrûyeta xwe heye, heqê xwe heye. Em behsa em behsa welatê xwe, miletê xwe dikin. Lê em behsa îro jî dikin, em behsa zimanê xwe dikin, em behsa xebata demokratîk jî dikin, mafê xwe yê demokratîk jî dikin. Em behsa her her gavek ku rê ji miletê me re, ji xelkê me re veke, em behsa hemû pirs û pirsgirêkan jî divê em bikin. Çi aliyê dînî be, çi aliyê mezhebî be, çi aliyê civakî û netewî be. Heger em wek li aliyê Bakurê Kurdistanê em giş careke dî li vê pêvajoya xwe deh panzdeh salî vegerin û em bibêjin bi rastî li ber nakeve Ji bo parlamenteriyakê ya belediyakê ya ji bo tiştekî dî em rabin şexsiyeta xwe yê siyasî pûç bikin, tune bihesibînin li ber nakeve. Em bên cem hev, em dikarin bi alternatîfên cuda cuda, bi riyên cuda em dikarin hilbijartinên belediya jî ji bo miletê xwe baş bi kar bînin, hilbijartinên parlamentoyê jî. Belê gelekî spas. Em eger tiştekî din li ser Bakurê Kurdistanê tune be em derbazê parçeyên din yanî beşên din ê Kurdistanê bikin. Em ê derbazê wê bibin. Ez hema li vir dibêjim em biçin Rojavayê Kurdistanê ji ber ku li wê mijarekî germ heye. Demekî berê li Rojavayê Kurdistanê Rêveberiya Xweser. Ji bo 11 vî mehê yanî sibê na dusba dê dê hilbijartinên şehrewaniyê çêkirana ji bo wî gelekî kar û xebat û xwe bêjin civîna jî çêkirin li gel etnîsîteyê der û dorê xwe jî lê her çi bû ev ew hate paşve xistin niha avêtine meha meha tebaxê dê di meha tebaxê de dixwazin wî ewkî bikin lê em ji der û dora jî dibihîsin ya jî ji rewşenbîra û ew xwe dibihîsin ku dibêjin ev hilbijartin heta hilbijartinên Amerîkayê serokkomarên Amerîka neyên pêkanîn dê ev hilbijartin jî ewk nebin. Belê. Em em behsa wî bikin lê min min ewkekî dinê ji bîr kir ez bipirsim ez ê paşê dîsa bême wê lê em niha na behsa vira bikin em ê dîsa werin Bakurê Kurdistanê li ser ewkekî dinê. Û avêtine tebaxa 2024 a gelo hûn wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê viya çawa dinirxînin û dê dê li vir hilbijartin bikaribe çi pêk were û em dibînin ku di televîzyon û û medyayê Tirkiyê de li dij vî hilbijartinî dengekî mezin û dengekî hema bêje hemî televîzyon hemî ew çend roj û behsa wê dikirin anha jî dibêjin em ser ketin û hilbijartin nehat kirin lê peyvên Amerîka daxuyaniyên Amerîka jî ji bo xwe dîsa problem dibînin dibêjin behsa rêveberiya xweser kiriye wê derê wekî ew kekî yasayî nas dike ewa jî ji bo xwe xistine problem. Lê ya giring ew e dê li Rojavayê Kurdistanê bikaribin hilbijartinekî şehrewaniyê çê bikin ku hemî pêkhateyên Kurdistanê jî tê de bin. Belê niha ew hilbijartina ku rêveberiya xweser dayî ber xwe dabû ber xwe helbete hûn dizanin di nava Rojavayê Kurdistanê jî bû ciyê gengeşiyê û ENKS ev hilbijartin boykot kiribû. Bi ya me li Rojavayê Kurdistanê partiya me di berê jî de me behs kiriye me gotiye îdareyek hevbeş ya li ser esasê mutabaqata Duhokê di nava hemû partiyên Kurda de partiyên li Rojavayê Kurdistanê de bê avakirin û ev li ser vê îdareya hevbeş bikaribe ji xwe re bernameyek navxweyî û peywendiyên navneteweyî ava bike. Em li em xwe her li ser vê fikra xwe nin. Lê mixabin em dibînin Rêveberiya Xweser, PYD û em bêjin ev PNK û partiyên ku îro li dora PYD nin di wî warî de ew hewcedariyê mutabaqata Duhokê pêk naynin, pêk naanîn. Helbete di aliyê peywendiyên navnetewî û li gel Tirkiye û hindek siyasetê xwe de rexnê me hindek aliyên ENKS'ê jî ew ê hene. Lê di esasî de bi a me mutabaqata Duhokê yanî tabî li gor şerdê îro helbete divê bê nûjenkirin û bê ji nû ve bê terîfkirin. Lê îdareyek hevbeş çareya destpêka çareyê ye. Bi wê manê helbete heger em li Rojavayê Kurdistanê rewşê binerin li ser heger tabaqatek di nava partiya de hebe û îdareyek hevbeş ji bo avakirina wê hebe dê hilbijartin jî hîn baştir û maqûltir û demokratîk bin. Daxwaza me jî û pêşniyariya me jî li ser vî esasî be. Elbette em ne partiyek Rojavayê Kurdistanê nin, ew ên aliyên siyasî Rojavayê Kurdistanê dikarin di vî warî de ji xwe bernama xwe tespît bikin. Lê mixabin tiştê em dibînin Amerîka jî wek berê bi wê germayiya berê ne piştgirê mutabaqata Duhokê ye, ew jî ciyê pirsê ye. Lê her a rast jî dîsa ev e. Ji bo ku hilbijartin hat tecîlkirin bawer dikim tesîra gotina Amerîkayê, Amerîka jî gotibû niha şerdê ku hilbijartinek demokratîk bê kirin tune ye. Elbette zext û êrîş û tehdîdên dewleta Tirkiyê jî Amerîka dide berçav. Yanî wan bi xwe rêveberiya xweser ew paşde xistin in. Ji bo tebaxê ka pişt tebaxê jî çêbibe nebe. Lê em bi xwe dibêjin belkî ev paştexistin bila bibe sebebek, bila bibe şansek ji ber ku hemû aliyên Kurda riya ewekê îdareyek hevbeş siyasî, eskerî, dîplomatîk, aborî, îdarî vekin û bikaribin li ser ewekê bernamek hevbeş mutabeqatê bikin, a wê gavê dê hilbijartin hîn maqûltir û baştir be. Belê. Dîsa em ê em ê niha dîsa min çend pirsê min hebû min ji ber çavê min derbas bûye ew kiye. Ez ê li ser ew kê ku ku li vir li Diyarbekirê kafeyekî bi Kurdî xizmeta kafeyê pêk danî ku û ji bo wî jî demekî berê xwediyê Pîne Kafe ku navê wî Pîne Kafe ye, xwediyê wî Remezan Şîmşek hate desteserkirin û Mehkemeya Amedê di derbarê Remezan Şîmşek de biryara hepsa li malê da. Hûn Vê bûyerê çawa dinirxînin û ji bo zimanê kurdî bi giştî helwesta dewleta Tirkiyê û helwesta rewşa kurdan hûn çawa dinirxînin? Di vê derbarê de pêşniyar û xebatên xebateke taybet a PWK'ê heye yan na? Û ew helbet bi giştî tê mesela zimanê kurdî ku ku hema bêje hemî alî behsa ziman dikin û dîsa jî ev bûyerên wiha ji aliyê dewleta Tirkiyê ve tê pêkanînê hûn çawa dinirxînin? Em zanin ku wekî Partiya Welatparêzên Kurdistanê di vî di vî mijarî de we mesajekî jî dabû ku we bûyerê protesto kiribû lê em dixwazin anha bi dengê we carek din viya bibihîzin. Belê em dubare hefsa malê li malê ya ji bo Remezan Şimşekê em protesto dikin. Bi rastî jî ew helwesta Pîne Kafeyê û ya xwediyê Pîne Kafeyê Remezan Şimşek helwestek lê xwedî derketina zimanê Kurdî bû ku bi zimanê Kurdî di her beşên jiyanê de bibe zimanê rojane û zimanê kar. Ew gavek girîng bû. Lê dewleta Tirkiyê ji çi tirsiya? Got heger ez mudaxeleyê Pîne Kafe nekim û ez xwediyê wê bi awayekî netirsînim, ceza nekim, dê kafe û restorant û otêl û cihên kar yên dî û esnafên li Kurdistanê dê ji wan bibin nimûne û ev ê wek pêlekê dê belav bibe û em ê nikar rê ber vê bigirin. Ji ber wê bi vî hawî helweste girtin û hefsa li malê danê ew biryar girtin. Ev biryar jî li dijî însanetiyê yê li dijî heqaret li zimanê kurdî, heqaret li miletê kurd, heqaret li demokrasiyê, heqaret li mafê xwe îfadekirinê bi her awayî tu awayî neyê qebûlkirin. Û ev gava ku Pîne Kafeyê avîtî jî nîşana wê yekê ye ku li Bakurê Kurdistanê bi rastî divê bi hişmendiyeke nû em li zimanê kurdî xwedî derkevin, çi fêrbûna zimanê kurdî, çi wek zimanê di jiyana rojane her beşê jiyanê de bi karanîna zimanê kurdî em bi serî de partiyên kurda, siyasetmedar, rewşenbîrên kurda, Aliyên hişyar yên kurdî divê bi hişmendî û bernameyeke nû li meselê binerin. Di dema dijîtalîzasyonê de, di dema ku ev ewqas dezgehên li ser li ser sosyal medyayê û li ser platformên dijîtal ew bûnin, belav bûnin, televîzyon û radyo û gelek dezgehên dî ku wek wek agirekî bi daristana kurdî keve, zimanê kurdî dane ber xwe û tirkî zimanê kurdî zêdetir serdest dibe. Di demek wa de divê ê me jî bernameyê me yê rojane jî hebin, bernameyên demkî jî hebin, bernameyê dûr û dirêj jî hebin. Ya destpêkê diyar e. Ya destpêkê divê her kurdek di nav mala xwe de bi kurdî biaxife. Divê em hemû kes bikaribin Ê kurdî nizanibin kurdî fêr bibin, zarokê xwe em bi kurdî fêr bikin, em bi kurdî wan biaxivin, destpêka meselê ew e û em bikaribin bi rastî jî. Di hemû beşên jiyanê de Kurdî jî li gel hindek ciya tu mecbûrî Tirkî bi kar tîne lê Kurdî jî bike zimanê esasî yê jiya ê siyasetê, ê rewşenbîrî, ê tîcaretê, ê danûstendinê, ê bazarê, ê kulturê. Divê em di vî warî de bi rastî ne bi gotar bi gotinê bi bi kiryarên xwe bi jiyana xwe em vêya îspat bikin. Heger em di vî warî de gavê navîjin, em bi xwe navîjin, helbete ku dê dewlet jî sis be. Dewletê mafê dersa hilbijarte qebûl kiriye a kurdî, lê hewcedariyê wê jî pêk nayne. Heta ji destê wan tê jî di wî warî de astengiya jî derdixin ji bo zarok dersa hilbijarte ya kurdî tercîh nekin, hezar astengiya derdixin. Ew zarokên ku ew ders bijartinin hûn binerin ya sê mamoste ya pênc mamoste deh mamoste ji wan re tayîn dikin. Ev tabî dewleta Tirkiyê di alîkî de demekê de mecbûr mabû vê gavê bavêje niha wer xwe wek lê poşman bûbe. Îde em Kurd divê him li dersa bijarte xwedî derkevin him wek sîstematîk em bikaribin mafê perwerdeya zimanê Kurdî û fermîbûna zimanê Kurdî bikin daxwaza bi milyona Kurdan. Ev lêpirsîn û anketên vê dawiyê tên kirin ji xwe vêya didi diyar dike. Dibên 80% Kurda zêdetir perwerdeya zimanê Kurdî û fermîbûna zimanê Kurdî diparêzin, dilê xwe di vê qebûl jî dikin, li Kurd zimanê Kurdî xwedî. Divê em vêya bikin wek êdî bi rastî xebatek esasî li Bakurê Kurdistanê. Heykelê miletê Kurd zimanê wî ye, heger em bikaribin di vê derê de li zimanê xwe xwedî derkevin û bi milyonan Kurd zimanê xwe fêr bibin, zimanê xwe biaxivin û em bikaribin pêşeroja xwe, dahatûya xwe, zarokên xwe li ser vê hişmendî û vî zimanî fêr bikin û perwerde bikin, ez bawer dikim dê siyaseta Kurdî jî rengê xwe biguhere, dê di aliyê li hemberî dewleta Tirkiyê jî dê hêza me gelek xurttir be, di qada navnetewî jî de em ê bikaribin piştgiriya gelek mezin bistînin. Ji bo wê di xebata me yî siyasî de û xebata milî demokratîk de, xebata însanî û kurdî de, zimanê kurdî divê em giş wek bernameyek esasî lê xwedî derkevin, em riyekê bibînin ku bi milyonan kurd bira li va daxwazina xwedî derkevin. Em xebata wê li ser wê, ser vêya jî de em dikarin ewekê bikin. Yanî demekê me bi xwe pêşniyarî anîbû me gotibû yanî wek meclîsa zimanê kurdî were ava bibe em riyek dî jêr bînin. Ji bo vê jî karê komxebatek çêbibe ku ji kîja siyasî siyasetê be, ji kîja partiyê be, ji kîja rengî, kîja dînî, kîja mezhebî be. Yanî ew ê ku li zimanê kurdî xwedî derkevin em rêkê bibînin, em dest bidin hev ku em bi rastî bikaribin vê bikin rojevek esasî li hemberî partiyên muxalefetê û ê desthilatê dewleta Tirkiyê jî û em bikaribin bikin rojeva gelê Tirkiyê û gelê Kurdistanê giştî. Belê, bi rastî pêngav ya jî helwesta Pînek Xafê helwestekî pîroz bû û nimûne bû ku derûdorên din jî jê cesaret bigirin, çalakiyên wisa bikin ya jî karê wisa bikin. Lê mixabin dewleta Tirkiyê bi awakî heşt ajote ser û niha jî xweyê wî di hepsa malê de girtiye. Lê beramber wî piştgiriya derûdorên din çi siyasî çi jî saziyên sivîl gelekî kêm bûn. Ew jî dilê ciyê ciyê mixabin ciyê dilêşiyê ye. Ji bo wî jî divê civaka Kurd li Bakurê Kurdistanê tiştê wiha giring bigirin û piştgirî bikin ku ku eva bela pir bibe, firetir bibe, di nav xelkê de xelk cesaret bigire û zimanê Kurdî jî bibe zimanê kolana bibe zimanê danûstandinê bibe zimanê mala û ê hemî derî. Belê. Dixwazim di vê meselê de ji bo zimanê Kurdî niha wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê temama xebatên me ê partiya me bi zimanê Kurdî esasî em digirin. Helbete ji ber ku xebata siyasî û ji ber ku ji nêvî zêdetir Kurd bi Kurdî nizanin, em mecbûr in daxuyanî û xebatê xwe û hindek ew ê xwe bi Tirkî jî bikin. Lê zimanê me yê esasî ê xebatê ê siyasetê Kurdî ye û em. Bi kurmancî û zazakî kirdkî em her du zaravaya jî daxuyaniyê xwe belav dikin, em xebatê xwe heta ji destê me tê em her du zaravaya jî dimeşînin û di vî warî de divê em gelek hesas bin bi taybetî ji bo li hemberî ew zext û asîmîlasyona zêdetir li ser zaravayê kirdkî, kirmanckî, zazakî divê em gelek hişyar bin û em bikaribin bi her du lehçeyê xwe, bi her du lehçeyê xwe jî di her beşê jiyanê de em karibin aktîvîze bibin. Lê wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê di vî warî de elbette em jî kêmayê me jî henin, ew tiştê ku em dixwazin pêk bînin me giş bi pêk nanîbe jî lê li Bakurê Kurdistanê em bi serbilindî karibêjin Partiya Welatparêzên Kurdistanê li lêxwedîderketina zimanê kurdî de partiyek esasî ye bi hişmendiyek Millî kurdewarî tevdigere, kurdistanî tevdigere. Ji bo wê jî eger em ji xwe dest pê nekinê, em çi endamên partiya, çi kesayetên kurdî, kurdewar, em ji xwe dest pê nekinê, ji dor û bera xwe, ji malbata xwe dest pê nekinê, em ê nikaribin kesî din jî qane bikin û em ê nikaribin kesî din jî bixin navê xebata li zimanê kurdî xwedî derketinê. Kî li zimanê kurdî xwedî derkeve divê em li gel wî bin. Em nebên ev kî yê çi ye. Îro dewleta Tirkiyê ji bo zimanê kurdî gav avîtiye. Divê em lê xwedî derkevin, em pêşdetir bibin û em nehêlin ku ev gavên ku dewletê avîtiye bibe rê li ber xebatê hîn pêşdetir bigire. Divê hîn berfirehtir bibe û Kî zimanê kurdî pêş de bibe, kî zimanê kurdî zindî bike, kî zimanê kurdî de gavekê bavîje, divê em li gel wî bin, em piştgiriya wî bikin, em hev re tev bigerin, ev nebe ev ev e ev ev e. Di wî warî jî de divê em bi rastî bi hişmendiyek hîn berfireh û û bi rastî maqûl li meseleyê bigerin. Belê gelekî spas. Ez ê werim pirsekî din ji bo Başûrê Kurdistanê. Cenabê we jî baş dizane ku li li di Parlamentoya Kurdistanê de 11 kursî ji bo pêkhateyên kêm netewa ku li Kurdistanê ne wek kota hebû bêje ji destpêka bêje ji 91 92 heta niha eva hebû di destûra ewkê Iraqê de ku ku ê federalî de jî eva hatibû qebûlkirin lê van demê hayê dawiyê dadgeha Ewkê Federalî ya Bexdayê vî kotey rakir, ewî 11 kursî ji ortê rakir, paşê li hember wî îtiraz çêbûn, neqebûlkirin çêbûn. Ji bo wî dadgeh car din rûnişt, dadgeha Bexdayê car din rûnişt û pênc kursiya qebûl kir û pênc kursiya jî li bajarên Kurdistanê parve kir, du du li Silêmanî, nizam yek li Duhok, du du li Hewlêr, werhasil wisa parve kir û niha dê dê hilbijartin bi wî awayî bibe. Yanî bi giştî li Başûrê Kurdistanê çi dibe wek wek PWK pêşniyarê we û ewkê we ji bo ji bo Kurda li Başûrê Kurdistanê çi ne? Li Başûrê Kurdistanê tarîxa xwe de îspat kirî ku gava Kurd bi tifaq bin, partiyên Kurda li gel hev bin, bi tifaq bin, gelek riyên serkeftinê bi dest xistinin û gava ku tifaqa nava Kurda têk çûyî jî him riya serkeftina xera bûye him jî destkeftiyên ku bi dest xistinin têk çûne. Îro li Başûrê Kurdistanê careke dî em vê ralîtê, em rûbirûyî vê ralîtê nin. Bi taybetî piştî referanduma 2017 ya serxwebûnê bêtifaqiya di nava Kurda de rê li ew ê vekir ku 45% ê axa Kurdistanê Kerkûk û Şingal û Mintiqeyê dijî tê de 45% ê axa Başûrê Kurdistanê careke dî ket destê Bexdayê, ket destê Heşdi Şebî. Ev ev sebeba esasî bêtifaqî bû û mixabin di vî warî de encamê gelek xerab jî anî. Ji wê rojê heta îro bêtifaqiya di nava Kurda de bûyî sebeb ku gelek destkeftiyên federalî jî yên Kurda ji dest diçin. Bexda vêya ji xwe wek firset dibîne, çi bi riya Mehkema Federalî ya Bexdayê, çi bi riya. zextên Îranê çi bi zextên Tirkiyê bi êrîş û êrîşên Tirkiye û Îranê statuya federalî ya Herêma Kurdistanê di gelek aliya de darbê mezin xwarine û hîna jî dixwazin vêya lawaztir bikin. Îro ev gengeşiyên di mesela kotayê jî de, di mesela hilbijartina Kerkûkê jî de û di mesela Êzîdiya Kurdên Êzîdî jî de heger em lê binerin sebebê esasî ew nelihevkirin û bêtifaqiya di nava Kurda de rê ji va tiştnan ve dikin. Di mesela hilbijartina Parlamentoya Kurdistanê dê di Hezîrana di vê meha Hezîranê îsal de çêbiba. Lê pêştir ji ber mesela kotaya YNK'ê îtirazî Mehkema Federalî ya Bexdayê kiribû. Gotibû bira ew 11 kotayê ji bo pêkhateyan ne li ser bazinekê tenê bû yan ne li ser hewzekê tenê bû bira bikin li gor bajara li gor Hewlêrê û Silêmaniyê û Duhok û Helebçê her bajar bikaribe li gor wê dengê xwe bide pêkhateya yan bi çar bazine vê maneyê digotin. Mehkema Federalî vêya ji xwe kir firset rabû ji kokê ve ev mesela kotayê rakir. Got ne hewceyê kotaya ji bo pêkhateya yê. PDK îtirazî vêya kir, got em vêya qebûl nakin. Ji damezrandina Herêma Kurdistanê heta îro mesela pêkhateya gelek girîng e û bê pêkhateya bê vê mafê wan î maqûl, meşrû, demokratîk ne mimkun e em beşdar bibin. Îtirazî mehkema bilind kirin. Mehkema bilind jî paşê mesela kotaya qebûl kir lê hêjmara wan daxist, daxist pênc kotaya. Li Duhokê yek ji bo Ermeniya, li Hewlêrê du yanî yek ji bo Tirkmena yek ji bo Suryanî Keldaniya û li Silêmanî jî sadê Aşûrî Keldaniya û Tirkmena herkê yek kota danî. Niha pêkhate helbete vêya red dikin, qebûl nakin, dibêjin ev neheqî ye li me. Mesela Aşûrî Keldaniyên Duhokê nifûsek wan î berbiçav heye, ji bo wan tu kota nehatî danîn. Ji bo ê Hewlêrê Tirkmen dibên kotayê me kêm in. Li Silêmaniyê Tirkmen mintiqeyekê hene lê Aşûr Sûriye Keldanî kêm in. Yanî di vî warî jî de dîsa diyar e ku Mehkema Bilind ne li gor realîta pêkhateyan û li gor nifûsa wan û li cihê heyî biryarek daye. Lê li gel wê jî her wiha ew bûn, ew hindek kesên ku di sîstema elektronîk de navê wan tune bûn, dengdêrên Kurdistanê. Mehkemeyê ewilî wana nehesibandin û niha rê vekir ku wana jî beşdar bin. Diyar e dê hilbijartinê de ew ê dil hev bikin. Yani PDK jî îro daxuyaniya xwe dayî ku dê beşdarî hilbijartina bibin, mimkun e PKT'ê jî ew ê beşdar bibin. Her çiqas kêm jî bi hêjmara wan. Li Başûrê Kurdistanê Kotaya pêkhateyan li temama Rojhilata Navîn de nimûneyek e. Li tu welatên Rojhilata Navîn de bi vî awayî rêz li pêkhateyan nehatî girtin û mafekî wenî taybet nehatî dayîn ji bo wan. Gelek muhîm e. Bi rastî heger di destpêkê de Kurd di nava xwe de em bêjin PDK û YNK bikaribe van meseleya çareser bikirina dê 11 pêkhate ew neba belkî ji bo mesela çar bazina li hev du bikirina lê mixabin êdî dem wa bûye ku yanî mehkema federalî fiîlî gelek cara YNK serî li wê derê dayî ku ji bo hindek tişta çareser bike. Ew jî ji bo statuya Başûrê Kurdistanê rê ji Bexdayê û Mehkemeya Federalî a ku yanî bi rastî ser li dijî statuya Kurdistanê ne esas rê ji wan xweş dike ku mafên federalî ji vir di wê de jê birûçikînin û zeyîftir bikin. Li Başûrê Kurdistanê destpêk diyar e yanî em bi xwe wek partiyek Bakurê Kurdistanê bi rastî em dikarin wek xwişk û birayên wan em karin pêşniyara ji wan bînin. Em karin a muhîm ew partiyê me dê li hevdu bikin. Çawa ku di dema destpêkê de di salên 1997 80 de. Rehmetlî Mam Celal û cenabê Serok Mesûd Barzanî li hev kirin, îtifaqa stratejîk çêkirinê û gelek gelek destkeftinê baş mezin hev bi dest xistin. Îro jî pêwîstî em dibên bi wê heye ku PDK, YNK û hemû partiyên Kurda li ser berjewendiyên miletê Kurd, ser parastina destkeftiyên federalî ê Herêma Kurdistanê û pêşxistina wan ji bo yekkirina dezgehên pêşmerge û aborî û asayîş û hemû sîstema Herêma Kurdistanê divê ji bo wê bi fikreke nû, siyaseteke nû ji nû ve tifaqa çêbikinê. Em divê newê ji bo miletê me baştir be û heger ew nebe jî bi rastî dê Kurd zerarê bibînin. Di vî warî de hemû aliyên Herêma Kurdistanê divê hîn bi hişyarî tevbigerin û zêdetir jî Rêzdar Serok Mesûd Barzanî dikare rolek ew bilîze ku him xwe li şûna Rehmetlî Mam Celal him ji bo şûna xwe û şûna her du partiya jî siyasetek hîn hevgirtî, nêrînek nû ku bikaribe wek tifaqek stratejîk ya nû ava bike di wî warî de belkî kare rolek baştir bilîzin. Em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê alîkar, piştgir û hevalbendê wê ne ku statuya Herêma Kurdistanê bê parastin, desthilatiriya wê bê parastin, divê her kes rêzê lê bê girtin û divê ev sîstema federalî aboriya xelkê xwe û jiyana xelkê xwe baştir jî bike û yekitiya xwe navxweyî derawî xurt bike û rê lê veke ku bikaribe ew îradeya referandûmê jî bikaribe zemîna wê xurttir bike. Em bi xwe wek PWK em di vê fikrê de ne. Niha li Herêma Kurdistanê hûn dizanin li yan ji dervê Herêma Kurdistanê jî Kerkûkê û bajarê din jî bijartina mehelî çêbû ya parêzgeha çêbûbû. Li Kerkûkê hûn dizanin Kurd dîsa cuda cuda beşdarî hilbijartinê bûn û di wir jî de ew bêtifaqiya Kurda bû sebeb ku mixabin hinek dengê Kurda jî vala çû dikare 15 nûnerê encumena Kerkûkê heye yek ji bo pêkhateyên Asûrî Keldanî cuda kirinin. Lê heger Kurd yekgirtî bûna niha Kurda 5 YNK du du PDK bi dest xistinin. Heger yekgirtî bûna muheqeq heyş neh riya wê hebû ku bi dest bixin. Mixabin bêtifaqî rê vekir ku dengê wan hinekê wan ji aliyê Ereb û Tirkmenan çûn. Niha avayê şeş meh e, nêzî şeş meha ye nikarin parêzgehê waliyê Kerkûkê jî bê hilbijartin. Di vir jî de Kurd hîna negihîştinin ewekê tifaqekê lê bawer dikim peywendî henin, danûstendin henin. PDK û YNK çendê berê gotibûn em li ser wê mutabiq in ku divê Kurd yekî Kurd bibe waliyê Hewlêrê Kerkûkê. Di wî warî de em hêvî dikin ev pirsgirêkna jî bê çareserkirin. Kerkûk bi rastî jî gelek gelek girîng e û Kurd her çiqas berî hilbijartinê tifaqa xwe çênekirin jî îro bikaribin bi kêmanî wê telafî bikin û ew darbeya ku ew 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 zerara ku piştî 16 cotmehê yê 2017 ku li Kerkûkê ketî dagirkirina wê û piştî wê Kurd bi yekgirtina xwe dikarin telafî bikin. Elbette ji bo mada 140 dîsa tifaq lazim e di nava Kurda de ji bo pêk pêkanîna ewa qanûna bingehîna federe ya Iraqê Kurd yekgirtî bin dê hîn zêdetir bikaribe mafê xwe bi cî bînin. Li gor pisporên ku li Başûrê Kurdistanê behs dikin teqrîben 50 madeyên esasî yên ku bi Kurda bi girêdayî di qanûna bingehîn de ye eva ji 2050 heta îro bi cî nehatinin. Mada 140 jî bi cî nehatî, gelek tişt bi cî nehatinin. Ev mehkema federalî ya Bexdayê bi xwe ne mehkemeyek ku di qanûna bingehîn cî bûyî gotibûn em ê paşê şiklekî nû bidinê ew jî wiha maye. Ev bêtifaqiya Kurda jî tesîrê vê dike. Em hêvî dikin û em daxwaz dikin wek Kurdên Bakurê Kurdistanê jî em dibêjin Herêma Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, parlamento, hikûmet û pêşmergê Herêma Kurdistanê dewleta destkeftina federe ya ame gişayê. Û em dibêjin beriya me divê aliyên Başûrê Kurdistanê bi tifaq, bi yekgirtin li vê destkeftinê xwedî derkevin, pêş de bibin û em jî li gel wan bi vê hişmendiyê. Belê ev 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 belê. Hebû behsa Çingalê û Min ê min ê wî bipirsiya belê. Mesela Şingalê û Kurdên Êzdî belê. Hûn dizanin yanî gelek lîstikên mezin henin ji bo ku ew mexdûriyeta Kurdên Êzidî, ew qetlîam û ew jenosîda li ser wan hatî kirin. Hindek alî dixwazin berê wê biguherin û vî çendê berê li Parlamentoya Iraqê hindek parlamenterên Ereb xwestin wek Di hewlekê de ne ku wek Êzidiya netewek cuda nîşan bidin an bixin wê statuyê. Bi rastî ev jî êrîşek e li dijî miletê Kurd, êrîşê li dijî gelê me yê Kurdên Êzidî jî. Êzidî Kurdên resen in, bi her awê xwe Kurd in û tu kes nikare vê realîtê, vê rastiyê ji ortê rake. Kurdên Êzidî divê hemû Kurd, Kurdistanî ev neheqî û êrîş û jenosîd û qetlîam û û ev bêhiqûqiya ku li wan hatiye kirin li hemberî wê derkevin û divê parlamentoyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi bernameyeke taybet van neheqî û van mexdûriyetna bide ber çave û bernameyek taybet vana telafî bike ev ev 100% şer de heta di nava Herêma Kurdistanê de wek beşek Herêma Kurdistanê ew ciyên Kurdên me Êzidî, xwişk û birayên me yê Kurdê Êzidî tê de nin, dikarin statuyên taybet bi Herêma Kurdistanê bi parlament û hikûmeta Kurdistanê bi girêdayî dikarin mafên taybet jî wek herêmên sîstemê di herêmê ew xwe îdare bikin karin bê ew kirin. Lê em dibînin hinek beravajî wê dixwazin Kurdên me Êzidî bi Bexdayê girêdin. Ji Kurdistanê biqetînin, hinek dixwazin wan ji kurdîtiyê jî derbixin. Li hemberî vê divê hemû kurd hişyar bin û helbette kurdên me yê êzidî jî ez bawer dikim hişyar in vê meselê de. Divê bi plan û hişmendiyek neteweyî em tev bigerin. Belê, kurdên me yê êzidî ez bawer dikim partî û gelek kesên din beramber vî helwestî daxuyaniyên tund dabûn ku nerazîbûna xwe nîşan kiribûn. Belê em Rojhilatê Kurdistanê ji bîr nekin ku demekî berê demekî berê helîkoptera Serokkomarê Îranê bi bi heyeta wî ve hate xwarê û hemî bi hev re mirin û û normal di qanûnên Îranê de nava 60 rojî de 60 70 rojî de dibê yekî nû hilbijêre. Lê lê li gor medyayê tê gotin ku ku dê dê nermiyekî ya jî guhertinekî zaf cidî nebe jî dê dê li li Îranê û helbet dê tesîra wî jî li Rojhilatê Kurdistanê bibe. Bi dîtina we hilbijartina Serokkomarekî nû ku niha ku niha navê wan tê de hene, dê dê tu guhertinekî li Îranê ku ku nermiyekî çê bike dê bibe ya çawa dinirxînin? Niha hilbijartina ku hûn bifikirin Serokkomarê wan ê berê Ehmed Nîjad û gelek berpirsek wezîrtî kirin û û serokê meclisa wan kirinin, ew jî nikarin ji wê moxila Ev desthilatdariya Îranê derbas bibin. Hilbijartinek wiha ku ji bo Kurda, ji bo miletên gelên Îranê tu riyek demokrasiyê, tu riya xwe temsîlê tê de tune. Yani ew ê ku rê li ber ew kesên xwe esasî bigirin bi tu hawî zaten sîstemek wa ye kesî ku Kurdekî bi rastî jî cuda be, fikrê wî cuda be, welatperwer be, nikar ji wê moxila wan derbas bibe. Zehmet e. Ji ber lê em dibînin her çiqas di wê moxilê de ew bikin jî hinek Kurd derbas dibin û di hilbijartina derbasbûyî de li gelek mintiqeyê Kurda Rojhilatê Kurdistanê de Kurda wê helwesta xwe jî nîşan dan Gotin çi dibe jî em ê dengê xwe bidin ê Kurd û helwestek netewî jî nîşan dabûn. Lê bi giştî tu hilbijartinek demokratîk tune yî li wê derê. Ev helbete partiyên me yê li Rojhilatê Kurdistanê rewşa wir baştir dizanin. Ew ê bi xwe helwesta xwe nîşan bidin. Tiştê ku em dibînin bi xwe rejîma Îranê ne tu rejîmekê demokratîk e. Di aliyê mafê miletê Kurd jî de, aliyê miletên di jî de û wek sîstema demokrasiya ji bo gelê Îranê jî de tu sîstemek ku heta îro danî tune ye. Her roj însana îdam dikin, dikujin, digirin û rê li ber her tiştî girtinin. Rejîmek wiha antîdemokratîk de hilbijartina bê kirin jî ne mimkin e demokratîk be. Helbette partiyên me yê Rojhilatê Kurdistanê dê baştir bizanibin û li gor wê dê siyasetekê danin. Em bi xwe wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê bi her awayê xwe em li gel xwişk û birayên xwe yê Rojhilatê Kurdistanê nin. Em dibêjin doza wan a azadiyê, doza meşrûyî, neteweyî, demokratîk e, em li gel wan in û wek miletê Kurd, parçeyekî miletê Kurd em xwişk û birayên xwe bi her hawî em xebata wan meşrû dibînin û em li gel wan in. Belê gelekî spas. Em îcar derbazê diaspora bibin. Hûn dizanin ku niha ava demekî dirêj e li Ewropa ji bo parlamentoya Yekîtiya Ewropa dê dê hilbijartin bihata çêkirin û ev hilbijartin ava ji şeşê meyê heta niha dest pê kiriye û îro jî roja dawiyê bû. Hûn wek rewşa Kurdên Ewropayê, xebat û pirsgirêkên li diasporayê çawa dinirxînin û ji bo xebatekî berhemdar li Ewropayê pêşniyarên we çi ne û vê hilbijartina li Ewropayê ji bo ji bo berjewendî û ji bo karên Kurdistaniyan çawa dibînin? Belê, niha mesela diasporayê yanî gelek cara bi rastî li ser esasê xelet tên şîrovekirin. Gelek alî çawa dibin diaspora bes wek lobî behs dikin. Xebata lobiyê dibin diaspora xebata lobî yanî yani bi kêm tarîf dikin. Bi rastî jî Divê em piçekî ewil tarîfa ew ê zelal bikin. Em xebata diasporayê çi ye? Xebata diasporayê xebatek berfireh e. Beşekê wê lobî ye. Yanî lobiya ji bo zimanê kurdî, kultura kurdî, siyaseta kurdî, mafê kurda ye, ew mafê netewî demokratîk e, berfirehî divê li gel dewleta, li gel aliyên siyasî, li gel aliyên sivîl xebatek bê meşandin. Ew lobî ye. Xebata lobiyê ye. Di aliyê dî de beşek xebata diasporayê, xebata mafên însanî, mafên demokratîk, mafên wek hemdewletî, hemwelatiyên Kurd ku li Ewropa dijîn. Mafê wan ê însanî, demokratîk e, ê jiyanê ye, Di vî warî jî de divê xebat bê kirin. Di bernameya xebata diasporayê de divê ew jî hebe. Yekî li Ewropa dijî çi mafê wî însanî hebe wek xelkekî Ewropî divê mafê wî bê parastin. Çi ê hemwelatî be û çi jî ê penaber bin. Divê li gor wê bernameyê xebata diasporayê hebe. Beşek dî ya diasporayê xebata Ji bo lêxwedîderketina ziman, kultur, dîrok, hişmendiya milî, neteweyî ye. Yanî divê kurdên li diasporayê ji bo zimanê xwe fêr bibin, bi zimanê xwe biaxivin û divê ji bo kultura kurdî xwedî derkevin, tarîxa kurdî bizanibin, Kurdistanê bizanibin, ji bo bikaribin hişmendiya neteweyî pêş de bixin, divê xebatek berfireh bê kirin. Ev jî beşek xebata Ew ê diasporayê xebatek beşekî dî jî di mesela piştgiriya xebata neteweyî demokratîk, têkoşîna neteweyî demokratîk ya li her çar parçeyê Kurdistanê ye. Piştgirî, alîkarî, lêxwedîderketin na û danasîn û propagandaya wê ye. Evana giş û beşê esasî yek jê jî bi rêxistinkirina Kurdên li diasporayê ye. Eva ev pênc şeş xal giş bi xwe xebata diasporayê û dezgehên mesela diasporayê didin ber xwe, xebata diasporayê didin ber xwe, divê va wazîfena gişa, va xebatina gişa bi hevdu re bikin bernameyekê û li gor wê veşînin. Diaspora gelek muhîm in. Yanî heger em lê binerin. Îro miletên ku bûnin dewlet helbette bi hêza xwe navxweyî, bi hêza xelkê xwe, bi rêxistina xelkê xwe li ser piya dimînin lê siyaset û piştgirî û danûstandinên navneteweyî yên dewleta û yên navnetewî gelek cara derdikevin pêş heta dibin tayînker. Ji ber wê em wek Kurd divê li diyasporayê lê rê lê bibînin, lê bigerin ku li ser vê hişmendiyê, li ser vê perspektîfa diyasporayê em bikaribin xebatek berfireh bimeşînin. Wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê ew gotina me, ew rêbaza me ye ku em dibêjin yên dikarin bibin yek bila bibin yek. Yê nikar bibin yek bila hevkarî û hevxebat û tifaqan bikin. Yê nikaribin hevkariya hevxebata bikin bila di nav diyalogê de bin, yê nikaribin diyalogê bikin jî bila dijminatiya hev nekin. Ji bo diyasporayê jî gelek gelek muhîm e. Divê li diyasporayê jî em vê rêbazê bidin ber xwe. Li diyasporayê ew ên neteweyî Kurdistanî bi vê hişmendiya ku bi rastî bikaribe bi doza neteweyî demokratîk ya gelê Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê xwedî derkeve, li kurdîniya xwe li wî welatî lê xwedî derkeve, li mafê xwe xwedî derkeve, bi hevgirtinek xweş çêbike û lobiyek baş bimeşîne. Bi vê hişmendiyê ê karibin yek bila bibin yek. Dezgehên karibin yek bila di nav heyf e. Yanî heger em nêzî hev wek hev difikirin li diyasporayê de ji ser vê hişmendiyê ma çima em ê cuda bin? Çima em ê hêza xwe perçe perçe bikin? Çima di çavên xelkê de em ê belavela xuya bibin? Ê kari bibin yek bila bibin yek. Û ew zemîn jî heye. Îro li diyasporayê gelek xebat tên kirin. Xebata Rawenda Kurdistanî heye, Diya Kurd heye, xebatên dî bi hemahengî û gelek xebatên dî henin. Gelek dezgehên wek Enstîtuya Parîsê ya Kurd heye, gelek dezgehên xurt henin, kesayet henin. Di nava partiyên siyasî yên welatên Ewropa de gelek nûnerên Kurda henin, şaredar henin, akademisyen henin, gelek kesên ku bi rastî di civatê cihê xwe yê xweş henin. Ewana gişt divê em hawakî êg nêzî hev ê wek hev bila di nav yek dezgehê de cî bistînin. Wek Partî Welatparêzên Kurdistanê em bi xwe li ser vê hişmendiyê nin, em bên heyfe lûks û ku bela vela bibin. Helbette tu nikare diyasporayê de bi hemû Kurda jî bixin nav yek sîstemê. Siyasetê wan cuda, nêrîn cuda henin, lê ê dikarin bibin yek jî vê tarîfa ku min kiriye em dikin, em dikarin, em dibêjin bila bibin yek û di vira jî em bang dikin. Bila ew pêşhukmî û hindek tiştên ku bi rastî jî yanî Tu eleqa wê bi doza miletê me, bi berjewendiyê miletê me, xelkê me yê diyasporayê pir zêde tune yî. Em wana nedin pêş. Em bi bira kes xwe li ser kesî ferz neke, bi hişmendiyek berfireh, bi awayekî çêker bên cem hev, dezgehek hevbeş ya millî ya diyasporayê ava bikin. Em vê bangê dikin, ê karin bên cem hev bila bên cem hev. Lê helbete yanî heger di nîhayetê de nikaribin bên cem hev jî Yanî nikar bibin yek jî bila hevkarî tifaqa bikin, ê wê nikarin jî bila diyalogê de bin, ê wê nekin jî bila dijminatiya hev nekin. Lê potansiyel û zemîna ku îro em bêjin diya Kurd û revend û gelek aliyên dî û gelek dezgehên ku serbixwe û xebatê dikin û komele û federasyon û kesayet henin, evana karin bibin yek wa riyekê jêr bibînin dê di berjewendiyê miletê me de be û dê temsîlek gelek xurt û baş jî li diasporê bê avakirin. Belê gelekî spas. Pirsekî min ê dawiyê taybet li ser PWK'ê ye. Em dizanin ku eva neh meh e PWK hatiye damezrandin. Pirsa ewilê çima PWK? Û ya dudiya ferqa PWK û partiyên din ên Kurdistanî çi ye? Piştê neh mehî Hûn dikarin ji me re behsa rewşa rewş û xebata PWK'ê bikin? Partiya Welatparêzên Kurdistanê ez pir bi dilrehetî û bi serbilindî dikarim bibêjim ku nav û nîşan û nûner û temsîla kultureke nû li Bakurê Kurdistanê dike. Ewên ku ev partî ava kirin helbette bi dehan salan in gelek kadrê wê di nav xebata doza azadiya Kurdistanê de xebat kirinin û gelek zehmetî jî kişandinin. Ev kadrona li gel tecrübê xwe û li gor ew pêwîstiyê gelê me gihîştin wê qenaetê wê encamê ku li Bakurê Kurdistanê bi hişmendiyeke nû bêyî ku em yek xwe li ser yekî ferz bikin, bêyî ku em ked û xebat û têkoşîn û ew qîmetên xwe berê me pêk aniye em tune bihesibînin û lê bêyî ku em rabin ji nû ve ji nû ve bi navên rêxistin û dezgehên berê em rabin careke dî li ser wan xebatê bikin. Me tespîtek kir damezranêrên PWK'ê me got em berdewamiya li Bakurê Kurdistanê em berdewamiya ked û xebata ji 1965 heta îro hemû partî û grûb û rêxistinên Bakurê Kurdistanê nin. Em xebata berdewamiya xebata nêzîkî 200 salî ya têkoşîna azadiyê ya li Bakurê Kurdistanê ya li her çar parçeyê Kurdistanê nin. Em xwe berdewamiya gişa dibînin. Ji ber wê jî me bi ruh û hişmendiyeke nû me hindek ew tiştên ku ji bo hineka gelek girîng jî bin ji bo me me danî alîkî me got ya muhîm ne navê me ye ne serokê me nin ne ew gotarê ku em li ser navê hin tişna bînin rojevê ne ew ya girîng ji doza miletê me ji ji pêwîstiyên miletê me ji vê têkoşîna gelê me pîroztir û qîmettir tiştek tune ye. Me li ser wî esasî Partiya Welatparêzên Kurdistanê ava kir û bi rastî jî bi tehemul, bi hevdu fehmkirin, bi hevdu qebûlkirin me gelek û ew tecrûbeyên berê jî me da ber çav, me Partiya Welatparêzên Kurdistanê ava kir. Ji ber wê jî nîşan û nûnerê kultureke nû ya li Bakurê Kurdistanê ye. Niha gelek siyasetmedarên Kurda, rewşenbîrên Kurda her dibêjin ma her hema tu partiyên Kurda devê xwe vedikin behsa yekitiya û tifaqa dikin. Na. Pir bi xweşî û bi zelaliya dibêjin. Îro li Bakurê Kurdistanê ji xeynî Partiya Welatparêzên Kurdistanê tu partî nabêjin navê me, serokê me ne xeta sor e, werin Ji bo doza miletê Kurd, ji bo azadiya Kurdistanê li ser bernameyek mîllî, demokrat, azadîxwaz, Kurdistanî ku em bikaribin li keda xwe gişî xwedî derkevin, em hazir in bi ewê wek me nêzî me bibin yek. Tu partiyek wiha tune ye. Partiya Welatparêzên Kurdistanê ferqek wê yê esasî ev e. Û ji ber wê jî em bangî siyasetmedar û rewşenbîrê xwe jî dikin, heger behsa ê ku yekitiyê dikin û nakin behsa wê dikin, divê vê ferqa Partiya Welatparêzên Kurdistanê bidin ber çav. Daxwazek me ji wan ew e û îro jî Partiya Welatparêzên Kurdistanê her li ser wê rêbaza xwe yê neh meh berê me li Amedê kongrek gelek gelek berhemdar, kongrek gelek xweş me li dar xist, me partiya xwe ava kir. Li wê derê jî di me gotiye. A di vê deqê pêw jî di vay me PWK ava kir, lê PWK ne du mahîk e. PWK destpêkek e. Fermo ê wek me nêzî me difikirin, çi partî bin, çi grûp bin, fermo em hazir in riya yekitiyê bi hev dir vekin. A heta niha me bersîvek negirtiye, lê her em hazir in. Lê heger partiyên siyasî, rêxistinên Kurdistanî di vî warî di gavê navîjin jî em bangî hemû kadrên wek me nêzî me difikirin, em bangî wan dikin werin li PWK'ê li partiya xwe xwedî derkevin. Li vê hişmendiyê xwedî derkevin, em vê xurt bikin ku li Bakurê Kurdistanê dînamoyek xurt, motorek xurt, partiyek xurt bê avakirin û em bikaribin tesîrê li aliyê dijî bikin. Beşek, ferqek PWK'ê ji partiyê dî ev e. Ya dî, Partiya Welatparêzên Kurdistanê pir zelal e. Em dibêjin, em ji tifaqek neteweyî niştimanî Kurdistanî jî hazir in. Em ji bo daxwazên acîl ê Kurda jî hazir in. Em bes ji bona zimanê Kurdî jî hazir in bi her kesî re xebatê bikin. Em hazir in li her beşê jiyanê de xebatê bikin. Em tu kesî tune nahesibînin, em xwe li ser kesî ferz nakin û em nabêjin em wîr nakin, em wîr nakin. Em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê li her beşên jiyanê, li Kurdistanê jî, li Tirkiyê jî, li diasporayê jî em hazir in ji bo miletê xwe, ji bo gelê xwe. Kî çi gavê bavîje li gor wê gavê em hazir in bi wan re bi wan re hevkariyê bikin. Û tu carî jî. Me berjewendiyê xwe yê şexsî û grûbî me neday pêş. Çi di hilbijartina de be, çi di xebatên dî de be. Em dibêjin ya ewil berjewendiyê miletê me be. Di hilbijartina cî de em hene. Deklarasyona avakirina Partiya Welatparêzên Kurdistanê me gotiye em wek weke ji bo azadiya Kurdistanê em rêketinin, ji bo mafê çarenûsiya miletê Kurd em rêketinin, lê em hilbijartinên herêmê jî, hilbijartinên parlamentoyê jî em red nakin. Em xelkê xwe divê di wî warî jî de bê alternatîf nehêlin, em li hemû beşên jiyanê jî de bikaribin rê û rêbazekê em bidin ber miletê xwe, xelkê xwe mecbûrî partiyên dewletê yan jî ehwenî şera nekin. Di vî warî jî di Partiya Welatparêzên Kurdistanê ferqa xwe datîne. Em tu carî nabêjin em vîr nakin, em wîr nakin. Ew ê ji bo miletê Kurd, ji bo gelê Kurdistanê çi gav bê avîtin em dibêjin em hazir ne pê bin. Partiya Welatparêzên Kurdistanê her wiha her wiha partiyek demokratîk, şefaf e. Partiyek him meşrû fiîlî ye, him partiyek jî ji bo ewa xwe yasayî berdewam bike jî xebata xwe dike. Yanî em nabêjin em ê xebata yasayî ne muhîm e. Xebata yasayî jî muhîm e, me va xebata xwe, me va mafê xwe bi dest xistiye, em ê vê heta dawiyê jî biparêzin. Lê bernama Partiya Welatparêzên Kurdistanê bernama kê ye? Bernama ew partî û rêxistinên ku ji 1965 heta îro hatiye avakirin, Kurd e çîroka bernama wan e. Kurd e Kurdistanî ye. Behsa hemû mijarên Kurd û Kurdistaniyê dewa miletê me dike. Me ji tu derê tawîz nedaye. Me xistiye bernama xwe û em ji dewleta Tirkiyê re dibêjin ku ev mafê me ye, em ê vê bernama xwe bi vî navê xwe em ê berdewam bikin. Wan dewa girtinê derheqê me divekiriye. Ew karin em ê em ji xwe diparêzin. Niha ji bo Partiya Welatparêzên Kurdistanê jî bi berdewamiya ew doza ku berê derheqê PAKê de hatin vekirin, hûn dizanin PAK û PDK Tevger di dehê Îlonê de li Amedê Partiya Welatparêzên Kurdistanê ava kirin. Piştî PWK hat avakirin jî ew ê serdozgerê Mehkema Bilind ê Yargitayê wek dosyeyek nû lê zêde kirin, ew bernama PWKê jî li doza girtinê zêde kirin. Ji aliyê me ve zelal e. Em partiyek yasayî ne jî, em partiyek meşrû ne jî, em ê xebatê xwe bi her hawî jî bimeşînin û di vî warî jî de em nîşana wê yekê ne ku li Bakurê Kurdistanê em bikaribin derzê li van qanûn û û helwestên dewleta Tirkiyê jî bixin ku Kurd û Kurdistanîbûn meşrû ye, xebata me yî siyasî jî meşrû ye, di wî warî jî de em ferqa xwe nîşan didin. Partiya Welatparêzên Kurdistanê her wiha di di Bakurê Kurdistanê de bi rastî jî wek xebata di navxweyî jî de partiyek demokratîk e, partiyek şefaf e, tu tu ewek wê ku ji ji xelkê xwe jî veşêrin tune ye. Em mijarek derkeve em di temama endamê xwe rêvebiriyê û endamê xwe partiyê em bi wan re minaqeşe dikin û em bi gor îrada vê partiya xwe em xebata xwe dimeşînin û niha li ser vî esasî jî Meclîsa Partiya Welatparêzên Kurdistanê xebatê xwe dimeşînin. Em ê bi hişmend vê hişmendiyê em ê her tim xeta neteweyî niştimanî jî de em ji bo tifaqê neteweyî Kurdistanî jî wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê em ê di demê pêş jî de fikr û siyaseta xwe bi gelê xwe re parve bikin. Ferqê esasî ku em em dimeşînin me tu cara van kadroyên ku Partiya Welatparêzên Kurdistanê ava kirinin me tu cara pêl şexsiyeta xwe siyasî pêl bernama xwe nekirî ku em herin li li ji bo berjewendiyên şexsî grûbî di bin siya hineka de siyasetê bikin. Lê me tu cara dijminatî jî nekiriye. Me tu cara negotiye em em ê bi filan kes re merhebayê nadin, em filan kes re tu îşî nakin. Em vê jî nabêjin. Ferqek me jî ev e. Em hazir in kî ji bo Kurda çi bikin hazir in pê re di danûstandin, diyalog û hevxebatê jî bikin. Lê em tu carî siyaseta xwe û şexsiyeta xwe yî neteweyî niştimanî jî em binpê nakin. Partiya Welatparêzên Kurdistanê li ser vî esasî vay neh meh e xebatê xwe dimeşîne. Li Bakurê Kurdistanê jî em dibêjin bi rastî bi bernama xwe, bi deklarasyona xwe, bi bîr û bawerî û hişmendiya xwe yî neteweyî niştimanî hêzek esasî ye. Helbete em dinyê ji xwe tenê avakirî nabînin, derve me jî partiyê Kurd û Kurdistanî hene. Lê em dibêjin bi siyaset û helwesta xwe Partiya Welatparêzên Kurdistanê. Dînamoyek esasî ya li Bakurê Kurdistanê ye û bi siyaset û helwestê xwe jî vêya bi her awî nîşan dide. Belê gelekî spas birêz Mustafa Özçelik. Em nizanim ka hevalê me yê re jî gelo qet pirs hebû tune bû belkî em bikarin bersiva du pirsa bidin eger hebe. Eger na em ê daxwazê we yê dawiyê ji we bixwazin û paşê jî bernama xwe biqedînin. Belê va diyar e tu pirs tune. Wek gotinên dawiyê tiştekî ku we ji bîr kiribe ya jî tiştekî ku hûn bixwazin temam bikin kerem bikin ez paşê jî em ê bernama xwe biqedînin. Ez carek dî spasiya te bikim kekê Mîrza, spasiya xebatkarên Çarpel Medyayê dikim û ew ê ku li me temaşe kirine bi sebir li me guhdar kirinin hemû temaşevanên me ez rêz û silavê xwe pêşkêş dikim. Ez dibêjim li Bakurê Kurdistanê îro li hember hişmendiya ku hebûna miletê Kurd û mafê wî neteweyî demokratîk tune dihesibîne, li hember hişmendiya dewleta Tirkiyê çi muxalefet bin û çi desthilat bin, pêwîstî bi hevkarî û hevgirtinek milî demokratîk Kurdistanî ya xurt heye û ji bo vî meselê jî divê hemû aliyên Kurd û Kurdistanî careke dî li xwe vegerin. Ji bo ku em bikaribin xelkê xwe qane bikin, potansiyela li Bakurê Kurdistanê em bikarin li ser xetek milî demokrat lê li gor şerdên îro jî ji nû ve bi rêxistin bikin, divê em careke dî li xwe vegerin. Hemû alî divê li xwe vegerin û bi hev re jî divê em rê û rêbazê nû vegerin, bigerin û ez bawer dikim pêwîstiya miletê me pê heye û wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê jî ez dibêjim hemû rêvebir û endam û alîgirên Partiya Welatparêzên Kurdistanê divê bizanibin ku li Bakurê Kurdistanê heykelekî esasîn in. Ev heykela, ev keda divê bê parastin ku em bikaribin hişmendiya neteweyî Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê berfirehtir û xurttir bikin. Rêz û silav. Belê em jî gelek carek din gelek spasê cenabê we dikin birêz Mistefa Êşelî Serokê Partiya Welatparêzên Kurdistanê. Em hêvî dikin ku em bikaribin di demê kurt de carek din û gelek cara hev bibînin û mala we ava gelekî spas û her wiha dîsa em spasê hemî temaşevanê xwe dikin ku eva nêzîkê du saet e bi me re ne. Li gor tê biniyê wan jî spasê wan dikin û her wiha spasê hevalê me pişt re jî yê ku heta niha bi me re qehra me dikişîne em spasê wê jî dikin hevalê me yê Newroz û heta bernamekî din em dibêjin bimînin bi xêr û xweşiyê de û xatirê we. Şev baş. Şev baş.